Dema we xweş be temaşevan û guhdarên Dirbêsî FM, em careke din li we vegeriyan. Bi xelekek nû ji gotinên pêşiya, gotina ku ji bo îro me hazir kiriyê dibêje, Kesê ku rojî negirin bi bihayê cejnê nizanin. Wateya vê gotinê em niha ji welatiyê xwe nas bikin. Merhaba. Wey ser çava gelkî bi xêr. Çay baş e? Elhamdülillah hûn sax bin. Sihet çawa ye? Em baş in. Baş in elhamdülillah. Siheta te baş e inşallah. Elhamdülillah îdare yî baş. Rojiya te çawa ye? Elhamdülillah. Digirê? Em digirin wela îro du ro hebkî dinya germ e em saetê exîrî hebkî teebin e. Apo gotek pêşiya jî heyî ser rojiyê jî ew jî dibêje Kesê ku rojî negirin bi bihayê cejnê nizanin. Mana vê gotinê çi ye? Ev heya mana wê yanî ge te te rojî negirt tu bi îdiyê jî nahise. Bera ge tu rojî digirê tu teebê tu dibê kîja rojê bi îdî bi. E tu bi teebê tu pê dihise ge ino îdî û di cejnak te ino kêfek tu du kêfa tê dike. Yek kêfa ge tu iftar dike û kêfa din jî ge îd bi îdî ser miletê misilman te nas kir. E îca rojî Xwedê Teala Eze we Cel ferz kirî li ser însanê misilman. Gotî, Eyyuhellezîne amenû kutibe aleykumus-siyâmu kema kutibe alellezîne min qeblîkum. Rojî ferz e û him sihet e. Xwedê Teala Eze we Cel kirî ji însan re sihet ne ezab e, sihet e. Însan pê sihetlî dibe û kêf dike. Û serê we sax be û siheta we xweş be. Gelek spas, siheta te jî xweş be, sax be. Va gelkî bi xêr ahlen. Merhaba. Merhaba ser çava. Çay baş. Wela sax be ser serê min. Em kar te nas bikin. Wela ez Îmad Zekî ji Dirbêsiyê im. Ser sira ser çava birayê Îmad. Tu bi rojî yî? Em bi rojî ne elhamdulillah sax. Xwedê qebûl bike inşallah. Te rojiya xwe giş girtî ne? Wela me giş girtî û inşallah me heta talî jî bigirin. Taliya wê xweş bî ne xweş bî? Wela taliya wê xweş bî inşallah. Taliya wê li eno eyd jî dû wê tê. Belê belê belê. Gotinek pêşiya heye. Kerem. Dibêje kesê ku rojî negirin bi bihayê cejnê nahesin, nizanin bi bihayê cejnê nizanin. Erê ji xwe wilo ye, eyn wilo ye. Dibê çawa yanî? Yanî dibê çawa ê ku rojî negire bi tama eydê jî nizane. Temam li eno du kêf tên. Du kêf di rojiyê de hene. Kêfa ewil wê însan biftir, teban însanê bi rojî. Ema ê ku fitar bi ne xema wî. Pêr feq nake, pêr nizane yanî. Û piştî wê jî him eyd jî tê, dejna eydê jî heye yanî. Û di dejna eydê jî li miletê me û li we jî gişa pîroz be û bi tevayî li alemê gişa pîroz be înşallah. Tu sax be Xwedê. Gelek spas sax be Rebî. Ser serê min, ser serê min sax be. Merhaba. Ehlen û sehlen ser çava hatine. Çavê baş e. Sax be tu eyalê xwe û zarokê xwe. Em te nas bikin apo. Brahîm Elî. Ebû Silêman. Ji Dirbêsiyê. Serê Kaniyê me. Ser sira ser çava. Rojî çawa ye bi te rojî baş e rojî. Hemdûllah baş e. Pir baş e. Xwedê bike înşellah. Gotinek me pêşiya heye. Dibêje kesê ku rojî negirin bi bihayê cejnê nizanin. Mana vê gotinê çi ye? Taban ne girtiyê, taban qîmetê wê nizane. Ê girtiyê taban qîmetê rojiyê û eydê zane. Ne. Ev te spas dikin saet xweş bê. Ehla û sehla ser çava hatin. Sax be Rebî. Xêr. Belê bînerê me li vê derê xeleka me bi dawî bû, gera me bi dawî bû, bi gotinên pêşiya, gotina ku ji bo îro me hazir kiribû ev bû, dibêje kesê ku rojî negire bi bihayê cejnê nizanin yan jî bi xweşbûna cejnê nizanin. Rastiyeke ji xwe kesê ku meha Remezanê gene bi rojî be bi wê tama Eydê jî nizane. Eyd li cem wî dibe wek tiştekî normal yanî. Ev bû gotina me û ev bû wateya wê. Ji xwe em cejna Remezanê li we pîroz jî dikin. Heta xelekek din bimînin di nava xêr û xweşiyê de bi xatirê we.